Daxuyanî ji bo raya giştî. Weke ku her kes dizane, dewleta Tirk ya dagirker di siyaseta xwe ya qirkirin û înkarkirinê de israr dike. Kiryarên hovane li dijî mirov, xweza û zindiyan pêk tîne. Ev demeke dewleta Tirk ya dagirker xaka Başûrê Kurdistanê bi hevkariya PDK parçe parçe dagir dike û rojane welatiyan dike armanc. Yê ku vê rastiyê dewleta Tirk hem bi xelkê Başûrê Kurdistanê re hem jî bi gelê Kurd û qada navneteweyî re parve dike, ew jî çapemeniya azad û rojnamevan in. Duh di saetên sibehê de li navçeya Seyîd Sadiq ya Silêmaniya Başûrê Kurdistanê wesayîteke kampanyaya Çeter ya rojnamevanan bû armanca êrîşên balafirên bêmirov ya dagirkeriya Tirk ku di encama vê êrîşa namerdane de du rojnamevan şehîd bûn bi navê Gulîstan Tara û Hîro Behaeddîn û şeş kes jî birîndar bûne. Ev êrîşa ku pêk hatiye bi destê reşkujiya li hundir sedema bêdengiya li hemberî êrîşên dewleta Tirk e. Weke ku her kes dizane, rojnamevan li çar aliyê cîhanê her rojê jiyanê xwe dike xeteriyê da ku rastiya bûyerên ku diqewimin ji raya giştî re vebêjin û binpêkirinan ronî bikin. Armanca vê êrîşê bêdengkirina dengê rastî û heqîqetê û rawestandina pênûsê ye. Em jî weke Koordînasyona Jin ya Rêveberiya Xweser êrîşa li rojnamevanan şermezar dikin û sersaxiyê ji malbatên şehîdan û şîfayê ji birîndaran re dixwazin. Li gorî yasayên navnetewî divê rojnamevan ji hemû qeyranan dûr were xistin, ger di nav şer de be jî nabe rojnamevan were armancgirtin. Ev êrîşa li dijî hemû pîvan û zagonên navnetewî ye, sûcek û bênpêkirina serweriya xaka Îraqê ye. Em weke Koordînasyona Jin li hemberî vê bûyerê bê bertek namînin û em ê têkoşîna Gulîstan Tara û Hîro Behaeddîn û hemû şehîdan bikin bîngeha xebat û têkoşîna jiyana azad. Banga me ji bo tevahî jinan asta têkoşîna xwe bilind bikin, her wiha ji bo Federasyon Yekîtiya Ewropa û mafên mirovan banga me ew e hesab ji dewleta Tirk bê xwestin û sînor ji van êrîşan re were dayîn. Namêrin şehîd namêrin şehîd namêrin şehîd namêrin.